Ji rojên ku dibistan vebûn di van bajaran de, bajarê Kurdî, ew zehmetiyê ku em bêjin wela bêhtirî xwe weka zehmetiyê îro tune bû. Car carna em bîranîna xwe tînin bîra xwe ku ew rojana gelekî xweş bûn. Tevî zehmetiyê ku wê çaxê milet zû zû me qebûl nekirin. Zû zû zarok nehatin dibistanê. Zû zû ekîbên ku karibin vî zimanî bidin jî kêm bû tune bû. Ew asta pêşketina bêhtirî xwe ji bo ku wek mamosteyan jî ku hebe ku bidin van xwendekara jî ew jî tune bû. Ew zehmetiyê ku rejîm jî carna di bajarên mezin de meselen wekî Hesekê û Qamişlo wan li hember wan derketin ji bo ku medaris qedexe bikin yan jî me dibistanan nedin wan yanî. Ve gelek zehmetiyên wê çaxê hebûn di wê bîra min de ye ku tevî wiqa zehmetiya ne wek zehmetiyê van rojên salê vê dawiyê ji ber gelek astengiyên ku salê vê karan bêjin ema du sê çar salên vê dawiyê bûye zehmetiyên gelekî mezin in yan jî arîşeyên pir mezin in ku heya roja îro piştî ev qasa ji ked û tabê û û berxwedan yanî têkoşînek mezin ji bo vî zimanî hatibû kirin ku hîna em di vê astekê de ne hîn jî xebateke pir mezin lazim e. Fe ez bawer im ji bo wan zehmetiya ji xwe heke ku bi xêr e ku em li welatê xwe man jî em ê dîsa bîra xwe dibînin ku no zehmetiyê îro jî li ber ê ku di pêşerojê de sibe were wê hesantir be ev rojana. Fe em bawer in ku zehmetiya herî mezin ji bo me, ji bo wek kesên ku xebatkarê vî zimanî bû, ew neqebûlkirina ku li hember vî zimanî tê kirin. Ev tenê zehmetiya herî mezin bû bi rastî. Ji bo vê bonê bi rastî Meclisa Wêjeyê heftiyek bêhtirî xwe bi heftiyek bû jî yanî ji em karin bêjin ji nehê mehê heya çardê mehê çalakiyên cûr be cûr ku wêjeyî be jî Him jî ji bo vê boneyê hûn jî pêşengeh hatin lidarxistin.